کۆکا جۆتکار و تۆڤێ وێ ماتتا 13 وێ ڕۆژی عیسا ji malê ve derket qeraxa golê rûnişt û ajewayekî ew qas mezin li dora wî civiya bûn ku ew bi xwe kete lotkê û rûnişt û hemûya ajewayê li qeraxê sekinî bûn û îsa bi we kôkan ji wan re gelek tişt axivî û got hevayê cotkar rabû gotov biçînê. Gava govî çend hinek ji wan ketin devê rê û teyr hatin û ew xwarin û hinekê dîn ketin ser cihêke virî li vir ax zêde tune nebû û zû hêşîn bû ji ber ku kûrahiya axê tune nebû lêbelê gava goroj derket ew şewitî ji ber ku rihê wan tune nebû hişk bûn û hinekê dîn jî ketin nava stiriyan gava stirî rabû mezin bûn ew di nav xwe de xeniqandin û hinekê dîn jî ketin nava erdê qenc û hineka bi sed hinekan bi şêst û hinekan ji sê qet berdan yê ku guhê wî hebe bila bibihîze. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rizq û şikû birayên hêja.